Abdullah Geddo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyeyê ji Îstanbulê li gel min e. Kek Abdullah bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim tu pêwendî di navbera we yanî weke îtîlaf û Mesedê de çêbûne ji bo ku diyalogek dest pê bike yan jî dest pê bibe? Belê êvar baş. Na tu zanyarî heta ana tune ne ki tu têkilî di navbera Îtîlafê û Mesedê de ku çêbûyê tu tiştekî wiha tune heya vê deqê. Hûn hûn germ in ji wê bangê re yanî Îtîlaf germ e Îtîlaf eger Mesedê bi resmî daxwaza hevdîtinan yan jî diyalogê bike yan jî hevkariyekê bike hûn ji vê yekê re amade ne germ in germ nêzik dibin? Belê. Yanî îtîlaf wek opozisyona Sûrî ku yanî bi rengê fermî îro îtîraf pê heye li ser asta navdewletî yanî daxwaza wî ew e çi hêzê netewî Sûrî li ser zemînek Sûrî serbixwe Kar û xebata wê û dirûşmê wê di ber berjewendiyê rizgarkirina gelê Sûrî de be, jê re yanî destê wê dirêj e. Lê heta ana yanî Mesedê nedaye xuyakirin wê serbixwebûna xwe û ew projeya Sûrî heta vê deqê xuyayê yanî ku PYD û YPG bêtir dirûşmê ku Girêdana xwe bi PKK'ê ve dide xuyakirin û yanî tiştekî wilo gelekî xuya tune derbarî em bêjin niştimaniya Sûrî bi tenê. Ji bo we problem e yanî meselen kak Abdullah ji bo we problem e pirsgirêk e eger pêwendiyên îdeolojîk di navbera PYD, Rêveberiya Xweser û PKK'ê de hebin? Na îdeolojîk ne pirsgirêk e lê ne tenê siyasî jî heye girêdana siyasî heye, girêdana rêxistinî heye. Em dibînin zêdî carekê bi berpirsê Hesedê zirt û forta dikin, carna dibê mê destê werdanê bikin di Herêma Kurdistanê de, xwe dikin alî, xwe dikin terefek di Şingalê de, di derbarî li Herêma Kurdistanê xwe dikin wek terefek li dijî dewletek sînordaşî Sûrî de. Yanî gelê Sûrî îro nikarin heta ana nikarin bersiva Beşar el Esed bidin, nikarin hetanî ana xwe rizgar bikin ji rejîmek qels wek a Beşar el Esed îca tu bê berê wî bide devernî dî bi rastî ev tiştekî cê redkirinê ye. Baş e her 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 bi vî awahî wê bimînin yanî pirsgirêkên di navbera we û rêveberiya xweser de meselen nûnerê ENKS'ê di nava îtîlafê de cih digirî û yanî nûnertiya Rojavayê Kurdistanê dikî. Lê yên ku niha Rojavayê Kurdistanê hukum dikin rêveberiya xweser e, PYD ye, MSD ye, HSD ye. Yanî her ev nakokiyên tund di navbera we de riyeke çareseriyê tune her bi vî awahî hûn ê li dijî hev bin, li hemberî hev bin. Riya çareserkirinê ev serê sê salayê dewleta Emrîkî û nûnerê wê û sefîrê wê îro li Qamişlo li Hesekê rûdinê dixwazin gi her du terefa yanî Encûmena Niştimanî Kurdî û PYD û Partiyê Alîkar pê re ku wana karibe bicivîne li ser zemînek Sûrî li ser zemînek Sûrî ku beşdarî tê bibe, Encûmena Niştimanî Kurdî jî beşdarî rêveberiyê bibe, siyasî, bi rengê rêveberî, bi rengê leşkerî, di her awayî de û di gava di dua de jî beşdarên din yanî şirîkanê me çi Ereb, çi Suryan, çi ji bilî wa ew pirs ez dibêjim gerek arasteyî rêveberiya xweser û berpirsê wê bibe. Gerek karibe gava ku karibe pabend be bi projeyek Sûrî yanî safî Sûrî ez dibêjim wê ti pirsgirêk nemînin. Yanî hûn wek prensîp Kak Abdullah hûn îtîrafê bi rêveberiya xweser nakin? Na. Yanî îtîlaf îtîrafê bi rêveberiyê nake? Em dibêjin rêveberî wek defakto emr el waqe heye lê em wêna nabînin tiştekî rewa. Sûrî heme rêveberî tê de hene defakto rejîm bû ji bilî rejîmê jî lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî. Û ne wek îtîlaf em nikarin tu rewatiyê bidin wa, tu îtîrafa resmî pê bikin, de facto ye, emrulwaqi e, ne bi kêfa me heye. Lê hûn dixwazin bibin şirîkê wê yanî ev ji min re hinekî xerîb tê. Mesela hûn hem îtîrafê pê nakin, hem wek de facto dibînin, hem jî dibêjin em dixwazin. Bera ser xerîb neyê mamoste. Hem jî hem jî hûn dibêjin em dixwazin pê re bibin şirîk û li gel rêveberî Rojava hukm bikin yan jî îdare bikin. Na. Em em gava dan û stendinê bikin bi PYD û şirîkanê wê re em şirûta datînin yek du do sisê. Gava ku ew şirût yek du do sisê pêk bê te nas kir. Şirîkatî here serî û li ser zemînek niştimanî sûrî te nas kir û berjewendiyê gelê sûrî li ber çavê xwe bigire û wê çaxê nema ev rêberiya ana ye. Ew rêveberiya ku em şert û merca datînin, şert û merc nav me wan her wa dihene yanî gava ku pêk bên Ew rêveberiya wê çaxê ne a ana ye. Em bi rêveberiya ana re nabin şirîk. Gerek ew şertê me bi cî bên wê çaxê me pê bin şirîk ji bo ku tê li ser kêfa xwe yan tu yan ji bilî te ji rojnamevana yanî gotinê me ne li gor kêfa xwe wergerîne. Na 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 bisekin. Min gotina te li gora kêfa xwe wernegerand. Ez yanî Pirs dikim ez dixwazim bersiva te bizanibim. Yanî tiştê ez zanim hûn dixwazin li gel rêveberiya xweser bibin şirîk, îdare bikin, hukum bikin, dibêjin ev yanî hen û vê jî dixwazin ez dibêjim hûn çima ji Amerîka dixwazin ku navbênkarî bike ji bo ku hûn bibin şirîkekî rêveberiya xweser yanî. Ema hûn min ez naxwazim hûn dixwazin, hûn naxwazin vê. Em dixwazin ji Amerîka ku karibe PYD Em dixwazin ji Amerîka ku karibe PYD'ê veqetîne ji hêzên ji derveyî Sûrî û di serî û PKK'ê meselen. Em dixwazin ku PYD'ê me wek şerîk ji xwe re bibîne. Wê çaxê ew PYD'a wê çaxê ne PYD'a ana ye. Ji bo ku tu ji me re nebê hûn nakok Yanî hûn dixwazin PYD'ê biguhêrin. Mutenaqid in bi xwe re. Em ne mutenaqid in bi xwe re. Hûn dixwazin PYD'ê biguhêrin yanî. Belê. Aha. Bêguman. Belê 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 PYD di bin va dirûşma de di bin vê siyasetê de di bin va prensîpa de ji Amerîka tê xwestin ne ev pirs ji Amerîka dibe ne ji me dibe. Ji xwe got ne ji Amerîka bi em û PYD nikarin hev rûnên. Em du cara li hev rûniştin û di bin çavdêriya Serok Mesûd Barzanî de û em negiyan te encamê. Îro Amerîkan dibêjin em ê we li hev rûnînin em va şerta datînin. Eger Amerîkî karibin wê tiştekî baş be. Baş e. Hûn weke îtîlaf ne weke enekesê. Min berê pirsa enekesê ji mesela li ser vê yekê kiriye. Weke îtîlaf Kak Abdullah. Hûn nêzikbûna Enqerê û Şamê çawa dibînin? Nêzîkbûna Enqerê û Şamê yanî îtîlaf xwe dibîne pabendê bi wan prensîpê ku ji bo wê şoreşa Sûrî derketibû. Hetanî bi deqa dawî hilweşandina rejîmê dixwaze çareserkirina pirsgirêka Sûrî di bin qanûnê navdewletî dibîne û di serî de 2254. Lê îro dewleta Tirkî ji xwe re ew xwedî serweriya xwe yê dibîne ge hinek kêşeyê wê, arîşeyê wê ew dibêjin bi rejîmê re di derbarî warê ewlehiyê de heye li ser sînorê wê başûr yanî bi hêzên Sûriya Demokratîk re û hinek arîşeyên wê hene derbarî em bêjin penabera lê em her û her dibêjin ne penaber gi ne bi rengekî xwebexş be li gor 22 54 be ji xwe vegera bi penabera em wek îtîlaf li dijî wê ne. Yanî hûn hûn hez dikin dixwazin pêwendiyên Enqerê û Şamê baş bibin? Yanî di berjewendiya we de ye? Eger li ser zemîna 22 54 be ji xwe ew hewldana opozisyona Sûrî tevahî û îtîlaf jî di nav de. Lê eger tu ji min bipirse ez ê bêjim tiştekî gelekî zor e, tiştekî gelekî zehmet e ji ber ku Neteweyên Yekbûyî heta îro li Cinêvê nikarîbûn bi ser xistina lê îro Yanî berpirsên Tirk dibêjin çi li Enqera be çi seredana Îtîlafê dikin dibêjin em pabend in bi alîkariyê bi opozisyona Sûrî re û bi gelê Sûrî re bi tevahî. Tenê em dixwazin ku prosesa siyasî derbarî doza Sûrî li pêş keve û wek avek sar di cê xwe dimayî em dixwazin hinekî bileve. Eger bi wî rengî be tu pirsgirêk li cem Îtîlafê tune yî. Gelekî spas Abdullah Geddo endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Îstanbulê mîvanê min bû.